ji bo gengeşekana dawî pêşhateyên û pêşveçûnên siyasî û meydanî derbarê rewşa Sûriyê bigiştî, hevpeymena niştimanî ya Opozisyona Sûriyê û Destaya Seroketiya ya Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê civînek diriya onlaynrya encam dan. Hevpeymena niştimanî ya Opozisyona Sûrî li ser malpera xwe ya fermî navaroka civînê ku navbera Îtîlafa Sûrî û endamê Destaya Seroketî ya Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê belav kir û têda ragihand ku hevpeymena niştimanî ya Opozisyona Sûrî bi seroketiya serokê hevpeymanî Neser El Herîrî li gel hejmarek endamên Destaya Seroketiya Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê civîneke giring encam dan û têda her du aliyan dawî pêşhateyên siyasî û yên meydanî yên ku li ser erdê têne rûdan her wiha hejmarek pirsên hevbeş di serî de Yeketiya Opozisyona Sûriyê û di têne çareseriyeka siyasî bi lez ji krîza Sûrî re li gorî biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254 gotûbêj kirin. Di heman daxuyanî de diyar kirin ku her du alî li ser pîwîsta qonaxa veguhestina siyasî li Sûrî û distûra Sûriya pêşerojê ku mafê tevaya pêkhateyên Sûrî têda parastî be rawestiyan. Serbarê veguhirtina nêrînê li ser xalên Newkûk û lihevkirina di navbera her du aliyên beşdar da. Her wiha hevpeymanî tekez li ser hevberiya endametî li gel tevaya pêkhateyên Sûrî bi taybet Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê kir û rola enekesê ya giring di desteyê danûstandkar û Komîta Distûriya Sûrî da ya nû da. Daxuyanî serbar kir jî ku di wê civînê de tekezî li ser girîngiya pabendiyê pêşketên karê hevbeş hate kirin ji bo rûbirûbûna tevaya astengî û kelemên ku têne pîşawan û bikarin di pêşerojê de derencamên baş bi dest xin. Ji aliyê xwevecê Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê di wê civînê de tekez kir û got ku Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê ji destpêka şoreşa Sûrî ve ji sala 2011 de û ta niha beşeka ji şoreşa Sûrî û pabendiyê bi prensîpên şoreşê dike. Her wiha daxwaza vegera tevaya derbiderên Efrînê û serêkaniyê û girê spiyê bo ser mal û milkên xwe ji Îtîlafa Sûriyê kir.